Em îro li Dêrezorê ne. Li hemberî çeteyên DAIŞ'ê em şer dikin. Wek YPJ em dixwazin gelê Dêrezorê rizgar bikin. Yanî êrîşa herî mezin li ser gelê me tê kirin. Yanî em dixwazin derê jî bi yek yani bi yek destî em giştî hevdu re ji bo Efrînê rizgar bikin. Rastî jî êrîşekî pir mezin ser Efrînê heye him ser gelê me him ser axa me him ser welatê me. Ji bo jî em dixwazin li hemberî vê êrîşê bisekinin. Heya dawî jî şer bikin û çi bikeve ser milê me wek şervanên YPJ wek jinekî ku em karibin heya dawî ber xwe bidin. Yani em wek em hatine bi derê Dêrezorê şer dikin û piştê de jî em mêze dikin yani Erdogan li gelê Efrînê dide. Ji bo vê jî yani êrîşa Erdogan li ser Efrînê weke xortkirina DAIŞ'ê li Dêrezorê de ji bo ku YPG YPJ zayıf bixe. Ji bo hevalê ku Efrînê rastî jî ji bo hevala rastî jî berxwedanekî herî mezin dikin. Rastî ji bo hevala serkeftinê dixwazim. Yani heya destê me jî bê bi hemû îrada xwe jî em ê bo hevala re bin. Belkî em ne û deyne ama rastî jî fikra me mêjî me hemî ser ew hevala ye ku ew hevala rastî jî bi ser bikevin. Eger hat xwestin em biçin û derê şer bikin, me çawa vi derê DAIŞ binxist em biçin Efrînê jî êrîşên Erdogan li ser Efrînê bişkînin. Tiştê tu çav dibînî tu tiştek destê de nayê zehmet e zanî. No ez Sohay Dêrezorê me. Zoten Sohay Dêrezorê zoten hemlê me berdewam e li hember DAIŞ. Çawa me DAIŞ dest pê kir me reqo de tirhey kin me got em heyê dowî do pê vê DAIŞê kev heyê dowî wan bînin. Kêlekov min corî vê de yanî dogirker Erdogan yani derbek xedrekê poş me de didê me. Çima êrîş Efrînê dike. Dixwaze Efrînê miletê Kurd orada teneyî bike. Çima felsefe ku Rêber Apo derê de heye. Parçeyê Kurdistan e. Ê tir jî heval yani eger wê Erdogan dogirker wê dextê didê Efrînê ji bo DAIŞ destpêkê hêz bibî so sengî xwe bisekinî. Em feqet kêlekî wê de ji bo me firsetek e. Yani çima Tirk Erdogan tê ber doyîkirin tê, rostî wan jî tên hûlê. Em ê milekî vi derê de hemlê xwe berdewam bikin. Milek jî zaten şervan me YPG û YPJ di Efrînê de berxwedanî xwe dikin. Erdogan ti carê mil nef kirê got eger kanibê hember me bisekinê, me tine bike. Feqet milo ters wê bike. Tinebûnê Erdogan zaten niha ye. Ê duyemî ji bo hevalê me hemî em silav dikin. Wê di mewzûyê de YPG YPJ em hemî silav dikin. Wê tê jî bê milo her tim heval balê wan em her tim pê wan e. Û ti carî jî dijmin bi ser nakeve. Em ê bi ser kevin jî û em ê Erdogan jî. Em miletekî xwedin qediyokî heq ne. Ez gelek wê hevalina silav dikim û ez dibînim berxwedan ciyan e. Wek çeteyê Erdogan naxwaze em DAIŞ xelas bikin. Berê ji bo DAIŞ wextê çeteyê Erdogan pişt me re wek bi qedirê me re dixinê. Di vir de çeteyê DAIŞ hêz digire û di mirê din jî hewne jî hinek hêz digirin. Di vir de yani em ber xwe em ber xwe bidin heta dayê heta dilivik me xwîne dayê de heye. Em verê vê çetine her dek bisekin. Hin çetê DAIŞ û hin çetê Tirkî. Mecbûr e em wek endamên YPK'ê em ê ew bikin, em ê bervê xwe bidin Efrînê. Em piştgirê Efrînê bikin. Hin Dêrezor jî me re muhim e, hin Efrîn jî me re muhim. Em destpêkê bejinê xwe berê şehîdê ê Efrînê bejinê xwe berê xwe ditewînin û Em silava germ wan re dişînin û heta Efrînê de jî em jî pişt wan in. Yanî em dibêjin bes e hewlîstikê qirej bes e ji wan. Em dibêjin bes e wan re. Çi hêzê me ye, çi derê me ye em ê Efrînê jî paqij bikin û Dêrezorê jî paqij bikin.